Silav temaşevanên hêja, ez Kayser Stîago li gel rêz bernameyê din li gel we re bim ji bo pêzanîna zêdetir berî ku em ê bi pirsa maneyî ve mejûr bibin, em ê parçeyek ji helwestekê yek ji helwestvanên nenasên vî herîmê li ser folklorîka gelê maneyî pêşkêş we dikin. Evîna gelo ax û text û kiyan Kişandim birim ta dema bastan, Dema rûyeta burc û kûşk û kelat, Li navçeyê çema Zav û Dijl û Firat, Sê navend, sê komar, sê mercên diyar, Ji erda mana ber bi Îlam û Babul li dar, Bilind ba me ayîn û dalan zanîn û eywan şah, Civak bir bi çend parçe û çîn herî xurt sipah. Li nav dar û destê sipa û ew hêzên bi nav, bilind girt heza xwastina baz û genc û dirav. Girîng ev sirişta meşa jîn li meydana kar, hilanî bilind kir temedun li çerxên hezar. Rev rewş giran zal bi ser rojhelata mezin, heya ber barpan û şengay li ew hind û çîn. Wiha lew zeman û cihan û kela rojgar, Berê 1200 lew demin teng û tar, giran bergeh û berhemin mîle şax û çiya, nişanek ji hola temedun li erda mana. Li gelê manayî devêm û meşên ser bi doza welat, hemû tevgerên ristgarî û himasê xebat. Ew gelê manayî ew nû jîn rewan, birûmet bi giştî li çerxa cihan. Ewan gabir û magiyan û mecûs, bi giştî li texta temedun culûs. Bi bîr ba me tenzîl ayîn û ferheng û hûş, bilind girt ji wan behrê zanîn pir cûş û xirûş. Derê xist peyman bi hevparçe û beşmuxan, menşûra merama kêyanî pesend kir gelê Mîdyan. Ew peyman, ew efxan, Rustem û Isfendiyar, hemasê xiyalî etar, ev ev şehr îşq, zîneta rojgar. Ew destgey ber û bûm zanîn gelî kir şiyar, ew cama cihanbîn teras kir têgihîştin li meydanê kar. Ew peyman, ew ev destgehî tar û tembûr û çeng, def û dol û zorne, ew marşên urduya kiyanî bû çaxên direng.